Vara Perxudres Podcast'ı. Eren Keskina bi karên xwe yên hukukî tê naskirin, di röportajeka xwe ya sala 2022 da dibêje jinên polîtîkaya çep çima li xana nêrin, çima xwe xweşik xwe çeleng nakin, ew ti carî fehm nake. Li ser vê gazinca xwe, li ser vê pirsa xwe Eren Keskîn dîsa bi xwe cewabê dide. Dibêje mêran ji xwe re şiklek daye jinên polîtîkaya çep û jinan jî qebûl kiriye û tim wisa maye. Bi vê gazincê, bi vê pirsê, bi vê cewabê re wer tê xanê ku Eren Keskîn bi qasî mücadeleya xwe ya ser hek û hukukê, seba makyaja xwe, seba cil û kincên xwe jî pir li ber xwe daye. Piştî çend û çendek salan stîla min hat qebûl kirin dibêje Eren Keskîn, lê bi keser dewam dike. Min pir bîst ku gotin tu ne jineka ji me yî, cilên te ne li gor me ne, tu pir zêde makyajê dikî. Îro ro, qalib û qaydeyên sekin û siyaseta çep şikestine, şikl û şibêt guherîne û makyaj bûye meseleka normal û nexema ti kesî. Lê salên 1980 û 1990 dinya li ser dewr û duzeneka din bûye. Di wê dewr û duzenê da müzisyen Ahmet Kaya ku bi kasetên xwe wan salan çûye guhên bi milyonan kesan, li Stenbolê her ku çav li Eren Keskîn diketiye, jê ra bi tirkî digotiye sen Eren solun en güzel kadınısın. Lê lê hevalê tu li hêla me ya çep jineka çi qas çelengî, pir çelengî.